Serokwekîla Koma Dem Partiye Gülistan Kılıç Koçî derbarê hevdîtina komisyonê ya rêber Apo ra axivî anî ziman. Rêber Apo di hevdîtinê de negotiye bila qesede jî mîna PKK'yê xwe fesix bike û gotiye hêzek wê tevlî artêşa navendî bibe, hêza din jî wê parastina herêmê bike. Endama Komisyona Meclise ya Dem Partiye Gülistan Kılıç Koçî Gul İmralî hevdîtin bi rêber Apo re kir li ser naveroka hevdîtinê ji malpera T24 a li Tirkiye re axivî. Gülistanê anî ziman ku rêber Apo di hevdîtinê de mijara Sûriye berfirehî nirxandiye, lêbelê di raporê meclisê de cih negirtiye. Gülistan destnîşan kir ku rêber Apo ser hêzên Sûriya Demokratîk formülek pêşkêş kiriye. Dibêje hêza leşkerî dikare entegreyê artêşê bibe. Ji bilê wê herêm jî dikare xwedî hêza xwe ya asayişê be. Hêzek wê tevlî artêşa navendî bibe, hêza din jî wê parastina herêmê bike. Her wiha diyar kir ku rêber Apo negotiye ku qesede bê şert û me çekan deyne û weke PKK xwe fesix bike û got îdayên vî rengî rast nîne. Gülistanê da zanîn ku rêber Apo ser xanedaniya malbata Esed jî nirxandin kir û ev gotinên wî parve kir. Bûn xanedaneke malbatê û em dibînin Sûriye bûye erdingariya herî bi êş, herî birîndar a herêmê. Îro jî dibêjin ku şera guher ye. Eger bi rastî jî guherî be, divê demokratîkbûn bibe. Lêbelê eger demokratîkbûn nebe, şer'a jî wê ve guhera dîktatorekî. Di rewşeke wiha de em zanin bê wê çi bibe. Her wiha diyar kir ku armanca rêber Apoya ji vê yekî sîstemeke demokratîk ku gelên li Sûriyê hemû bi nasnameya xwe karibin tevlî bibin û got, bi rengekî eşkere û vekirî got, eger ev nebe wê dîktatorî bibe. Yanî rêveberiyeke di nava Esed bi navekê nû bi formuleke nû. Nirxandinên giştiyên Birêz Ocalan hem ji bo Tirkiye hem jî ji bo Sûriye û gelê Kurd timî li ser bîngeha demokrasiyê bûn. Yanî demokrasî nêrîna wî ya bîngehîne ku nebe nabe. Lewma eger sîstema Sûriye wê veguhere dîktatoriyekê, bêguman hêzên Kurd wê nebin parçeyek ji vê dîktatoriyê. Gülistan Kılıç Koçî ragihand ku perspektîfa rêber Apo gelekî zelal e û eşkere ye û got, ji bo Tirkiye, Sûriye, Iraqê jî di nava lêgerina sîstemeke demokratîk de ye. Di fikrê xwe de xwedî armanceke veguherîna demokratîk e û bi rengekî eşkere vê ji bo hemû coğrafyayên Kurdan pêşniyar dike. Di vê çarçoveyê de dema bê nirxandin mijara çekan ku raya giştiya Tirkiye gelekî dide pêş, hingî dibe detayek. Ya rast Birêz Ocalan careke din bang mekir ku li cewhera meseleyê vegerin. Eger li Sûriye veguherîn demokratîk nebe, wê ber bi dîktatoriyê ve biçe. Şansê kesî wê tune be ku dibinê vê dîktatoriyê de bijî. Gülistan Kılıç Koçî anî ziman ku rêber Apo di hevdîtinê de qala navên fermandarê giştiyê Qesedê Mazlûm Ebdî û hevseroka desteya têkiliyên derveya rêveberiya Xwese İlham Ehmed kiriye û gotiye, li min guhdarî dikin, giringiyê dizin min. Her wiha diyar kir ku rêber Apo destnîşan kiriye divê derfetên wê yên têkilîdanîna rêveberiya Bakur Rojlatê Sûriyê bê zêde kirin. Gülistan Kılıç Koçî anî ziman ku di naveroka notên İmraliyê hatin eşkerekirin de nirxandinên berfireh ên rêber Apoyê li ser Sûriye nîne û got, nirxandinên ji bo Sûriye kir gelekî berfireh bûn. Anî ziman ku nel dijî dewleta unîter e, lêbelê diyar kir ku divê Sûriye demokratîk bibe. Got eger şert û merc bêne afirandin, wê karibe tevkariyê li çareseriya pirsgirêka Sûriye bike.